xwe te yekemîn bikin. Baş. Risk it all. Yanî hemû jiyana xwe bide ber çavê xwe ji bo xeyalê xwe. Weye. Navê klîpa te wisa ye. Belê. Wexta te ev klîpa çêkir, tu wê klîpê hat naskirin. Belê. Klîpa te li Kurdistanê gelekî deng veda û tu gelekî hat naskirin, tu meşhûr bû di nava Kurda de. Wextê Risk It All hate xwarê, taban zor xelkê her nizanî Risk It All mana wê çi ye. Û ez dibêjim Kurdî jî yanî nîne teqrîben tercûme wê, yanî zor xelkê digot xeter. Bes ez dibêjim erebî dibite. Mucazefe. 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 Durist e. Taban her gelek xelet tê gehiştin mexsedem. Mexsedem ew e ku tu jiyana xwe hemû daneyî bo tiştekê, bo xewnekê. Yanî di şitbekî bo min taban pitir ew e bo ku ez xewna xwe gehime wê rojê ew ê min biçûkahîtiyê dîtiye. Bes her wisa jî ez dibêjim me hemû Kurda me yek xewn heye. Xewna me ew e ku azad bit Kurdistana me. Dengê Kurdistanê min gihanda hemû mîdyayê dinyayê. Yanî çi dinya mîdya nebûn ku behsê riskê ta nekirin. Nekiribû. Û min viya diyar bikim dinya dî jî bînin yanî jinkêt me çend şerî kiriye bi welatê xwe. Û ber hindê jî min klîp yanî ev kirin tê de. Gelek xelk nûke jî dibêjin wekî ser xwe re pêşmerge xwe yê meşhûr kirî. Bes min têşînê digelet xwe min berî şerî min eve min viya xwe diyar bikim ku me yê jinê wasa hebûne. Piştî wê şer çêbû û gelek yanî mîdya behsê pêşmergê jinan kirin ku çend zîrek in.